Li seranserî parêzgeha Dihokê li sala 2019 jimareka zor a bûyera hatiye peydakirin. 102 rîdanî di hatoçoyê peyda bine ji wana 657 lêkdan bûyne, 120 wergeriyan, 35 şêlan û 185 rîdanê di lêdanê û dîsan ji pênc rîdanê di sotinê. Ji wana mixabinî ve li sala derbasbûrî 98 welatiya giyanê xwe ji dest da. 27 regezê mê kewate xanim û afiret, dîsan jik 71 regezê nêr anku zelam. Li encamê di van rîdanê de hat çêbim amaje pêkî li sala 2019 1102 welatî birîndar bûyne, birînê tindek ji wan sext û dijwar bûyne, ji wana 321 afiret bûyn, dîsan ji 781 em bêjin ku piyaw bûn anku zelam bûn. Heke wekû te kerem kirî amajeyekê pê bikin, berawirdiyekê bikin digel salên pêşû, bi texmîna me heke sala 2013 pêş sistemê kontrola kamîra bête danan 317 rîdan kêmtir bûyne, mirin 162 kêmtir bûyne, birîndarbûn 3188 kêmtir bûne ji ber ku li sala 2013 1319 rîdan dirust bûbûn, 260 kesa giyanê xwe ji dest dabû ke wate bûyne 98 kes wekû mameje pê kir, 4290 birîndar bûn ke wate bûyne 1102 kes birîndar bûne. Sal bo salê bûyerên hatûçûyê li parêzgeha Dihokê kêmbûnê bi xwe ve dibînin.